Belê. Merheba ji we re. Me hikayekî bêjin dîsa. Divê paşakî hebû zav ji îşê xwe ew nedikir guhê wî ne li îşê wî bû li kêf û zewqa wê bû. Divê wezîrê wî milê rastê pir aqilê bû. Temamê îşê wî wî dikir. Divê rojekê wezîr got paşayê min kam bi nava elemê de herin çi heyî çi tune divê got herin. Çûn divê li cîkî ku yekî extiyar çamûrê wisa girkê mîna girkê hevîr sê hevgirik çêkiriye bi çamûrê yekî yaşlî ye dêmekî welîkî xwedê yê. Divê pê dileyîze. Divê wezîr divê paşayê min kam pirsa van girka ji vî bikin divê dev jê berde lo bi dîneke were. Divê xwedê ez ê pirs jê bikim. Apê extiyar divê merheba divê merheba ser çava divê ez karim pirsa van girkê te ji te ji çamûrê kiriye bikim. Pê çi dikî mana wan çi ye? Divê belê mana wan heye lê her girkê mana wî zêrek e. Divê wezîr derdixe zêrekî didê divê a mana vî çi ye? Divê mana vî geret îtibara xwe bi jina xwe neynî. Divê zêrekî dijî didê divê a mana vî çi ye? Divê mana vî ew e tu wezîr vî jî gere tu padîşah îtibar nekî. Padîşah mêrkê mezin e. Eyer tu marvê mezin bi hev re bi heval bin, wekî tu hirçê di hindirûkî de bi hev re bi tenê bin. Hirç bixwaze wê te mihafeze bike, hirç bixwaze wê te perçe bike. Divê zêrekî dijî didê, divê a mana vê girikê çi bû? Divê vana vê girikê xwe ji eqrebayê xwe dûr neke. Ê ku li ser merû digirîn eqrebayê meriv in. Divê paşayê me mam ji vir dagerin, Xwedê ku me çi fehm kiribe fehm kir. Divê dadgerin tên malê Wezîr ji şivanê xwe re divê şivan divê ha divê îşev saet 12 de ên miya min î birincî kîjan e tu bînî devê derî bidî min û herî 12 şevê de divê temam. Saet 12 şevê de wezîr dertê devê derê xwe şivan miyê tîne. Eşinek zaf delal e. Didê şivan diçi wezîr li derî dixe pîreka wî derî vedike vayî mî yek di destê wezîr de yê. Divê ev çi ye wezîr divê dengê xwe neke ez çûme min miya paşa diziyê en miya baş em ê îşev ji xwe re bixwin kêf bikin. Divê te bîne. Welo dibin hundir û miyê şer jê dikin dixwin. Şeveqê padîşe wezîr diçe îşê xwe. Pîrek li malê yî wan post mostê xwe jî dibin davî ji pîrek vedişêre. Êvarê wezîr tê malê. Li derî dixe jina wî derî vedike divê dêlik Şeveqê de ez li ber derî bûm. Min li derî dixist çima de derî vene dikir lê mana dike. Tabî ji bona mana vê girikê. Divê wela hê deng hatiyê min wezîr divê çelp û sîlekî davî jî. Sîlekî li devê jina xwe dixe jinik divê ha bira û ha dayê ber bi mala sultan de baz dide. Keçê were Çi divê sultanê min sultanê min divê ha divê ev wezîrê te yî ku tu hewqa jê hez dikî û te temamê yetkiya xwe dayî desta. Şevî din en miya te yî birincî kîjan bûyî han diziyî bi şev saet 12 şevê me xwariyî ka malê te çi xwariyî Xwedê zane. Sultan divê hemen wî bigirin bavîn zîndanê. Wezîr digirin davîn zîndanê. Heftiyek tê de derbas dibe Ariyan soriyan yok kes pirsa wezîr nake. Çend ro derbas dibe wezîr yek eqrebakî wî extiyar heye ji xwe belkî nizane jî ka eqrebayê wî. Ew ê eqrebayê wî jî çawa seh kiriye hatiye ber derê zîndanê parabeno wê çi bike? Girî ji xwe re li wirê. Divê çend rojê cihê diçû Sultan divê wezîr bibin cihê îdamê, gazî kirin bira milet bê wir ez ê jî werim em ê wî îdam bikin. Û ev ya bi dû dikeve divê heyra evê extiyar ku li ber derî bûye hew qaro divê. Ji vanê ku dibin diçin ber îdamê re bo Xwedê wele divê wezîr tiştê wan nake û digirî û li dev û çavê xwe dixe. Digirî digirî tiştekî xerîb. Evana divên emrê sultan wela tiştek destê me de tune ê bin berdara îdamê. Dibin sultan jî tê sultan dipirsi divê wezîr divê ha. Divê son xeberdana te çi ye em ê te bixeniqînin. Divê Sultan son xeberdana min, min mêjina te nebiriye. Tê bîra te ez û derketin yekî çamûr, girkê çamûrê çê dikir divê erê. Divê girka ewil ji min re got îtibara xwe bi jina xwe neyne. Tê bîra te got e. A di duwa got îtibara xwe bi sultan neyne, padîşah neyne. Got e. A ji siya ku ê ku ser te digirîn eqrebayê te ne. Ez li mana vê geriyam. Min çû mêjina xwe anî ji şivanê xwe re bêje min tu pezê te dizî ka pezê te ne temam e. Şivanê min bipirse ne wî ji min re anî. Min a mêjinê teseliya pîreka xwe kir. Pîreka min hat ji te re got te negoviya wezîrê min e ka ji bo Xwedê pêxember ev û mêjinekê bidizi wezîr û mêjinekê bidizi tu hewqas ehmeq bûyî. Û wela min nizanibû aqrebayê min hene. Roja min kirine zîndanê ez dibînim ku yek li devê digrî derî digrî û li tepal xwe dixe. A tu dibînî ev bû, ev jî bi dû min ket heta virê hewar hewara wî divê tiştê wan nake eqrebayê min ev e. Ez wezîr bûm ew jî dême feqîr bû min wî nas nekir min eqrebayê xwe jî nas kir. Wezîr divê paşa paşa divê wezîr nexeniqînin wela xebera wî tişkî wisa hebû. Bi xatirê we kê li vê vîdeoyê guhdarî ke, saygî û hurmeta me jê re heye. Ser çavê min xwe bir were.